Ji şeva borî ve xew neketiye çavê wî û li derfetekî digere ji bo dengê xwe bigihîne komelgeha navdewletî. Fener nivîşkan e. Lê tevî rewşa xwe li gel hevalên xwe hatiye pêşiya baregehê UN li Hewlêrê ji bo şermezarkirina moşekbarana paytexta Herêma Kurdistanê, dibêje tenê komelgeha navdewletî dikare van êrîşan rawestîne. کۆمەڵگای عەرەبی، کۆمەڵگای ئیسلامی، ئایا جیاوازی چییە لە نێوان مناڵێکی کورد، کوردستانی، فەڵەستینی، فەرقی چییە بۆ ئاست لە مناڵێکی کورد بێدەنگن لە ئاست مناڵێکی فەڵەستینی ئەو هات و هاوارە و بێدەنگی ئەشکێنن؟ بە درۆن و تەیارە ناترسێین لەو شارە. بە درۆن و تەیارە ناترسێین لەو شارە. شەva borî Hewlêr bi mûşek û dronan hate armanckirin ku ev e sêyemîn car e tenê di vê hefteyê de tê armanckirin. Lê vê carê cuda xelkê sivîl jî bûn qurbanî. Bi wêneyên qurbaniyan Daxwaz hem ji UN hem jî ji hikûmeta Iraqê hate kirin berpirsiyaretiya xwe hilbigire. ئەو منداڵە زەمبی چییە ها؟ ها هەی خوا وەردان گێڕی ئەو منداڵە زەمبی چییە؟ ئەدی نارێ خەسا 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 ئەدی ئەوەش خەسا نییەوە لە ناو ماری خۆدەوە لێ بێتن جیاوازی خەسا هەولێر چێ بەس زانم لۆ هەڵوێستانێ لۆ. تا دوێنێ هاتن لێرە نانتان دەخوارد دەستچاتان دەکرد ئەوڕۆ خیان بۆ ئێمە دەکەن ها هەرێمی کوردستان بەوەی ناشچێ. هەولێر بەوەی ناشکێ. ناشکێنێ دانەری تۆپی زەمەن. Bi sirûda Ay Reqîb û Alaya Kurdistanê xelk amade bûn. زیندووە قەت نانەوێ ئاڵاکەمان. Li gor wan Hewlêr cihê jiyanê ye lewma tê armanckirin. Bawerman li lûtkeya. پشتیوان پێشمەرگەیە. پشتیوان پێشمەرگەیە. ئێرە هۆلاکۆ بەزێنە، ئێرە جێگای ژیان و پێکەوەژیان و تەبایی و خۆشەویستیە، نەمامی ژیان لێرە دەڕوێ، پێکەوەژیان لێ حەقیقی لێرەیە، نەک لەو جێگایانەی کە چاویان بەرایی نادا ڕۆڵەیەکی کورد سەر دەربێنێ. ئاڵامان هەر بەرزە، ئاڵامان. Di vê moşekbaranê de çar kesên sivîl şehîd ketin, her wiha şeş kesên sivîl jî birîndar bûn. Sivîlan nekin armanc û Hewlêr bihêz e. Bi van dirûşman zêdeyî 500 kesan nerazîbûna xwe ji mûşekbarana Hewlêrê re diyar kir. Li bendê ne bûyereke bi vî rengî dubare nebe. Helebçe Se'dûn, Rûdaw, Hewlêr.